Esselamu Aleykum, silav ji we re ji Kenala Raman, yekemîn kenal e bi corê xwe de vîdyo bi her du zimanê Kurdî û Erebî çê dike. Vîdyo me îro ê berdewam bitê di beşa kar û pera de, ev beşa sisiyê û ya talî ye û wextê we bivê em hin beşê dîkî jî cê çêke xwedê hezke em ê çêkene. Ev vîdyoya ê sê beşê we hene. Ya yekemîn em ê çîroka Robert û boyê wî yê têr yan jî dewlemend bêjine xilas kene û ya dudiyê em ê behsa awagî yê rêvebirina peya kene yanî ew peyê tê ne hema wisa em ê ke yek nizanin çawa tê û çawa çi ev ev ne meqbûl e rexme vê em bizanin çawa em peyê xwe serf dikin. Û ya sisiyê jî ew jî agahî gê ser mondyalê mane hûzane ewla destpêka mondyal ewla mondyal destpêkî heta niha em Her vîdyo taliya vîdyoyê xwe agahîkî dibêjin li ser mondyalê li vê qenatê de jî li vê kenalê jî û kenala Japonî Kurdî de jî. Bi her du kenala de em taliya vîdyohatê xwe agahîkî ser dîroka mondyalê dibêjin. Deka em dest bi çîroka xwe ya Robert û boyê wî yê têr de dest pê kin. Me sibûa hefteya bihûrî em li ku de sekinîn? Em sekinîn demê Robert û Mike vegeriyan şixul lê vê carê bê sihsint. Ew sihsinte jî çûn bê beramber şixulî. Wisa qediya Sê heftî û ewsa qediyan dişixulî bê beramber he şemî diçin sê saeta dişixul û vedigerin mal. Ev dil xwe de roja wa ya etliye ya bênvedanî ye. Rojgî piştî sê heftî temam bî rojgî ji roja wê dibînin tompêla boyê wa yê têr li ber dê me supermarket setkinim û jê peya dibe çi rex selaca ice creama ya dodurma. Di dodurma jêr de jê dê dixêne û dibêje her du zaroka ka wan em re ji derve ji xwe re qedewgî biştexilin. Çin li parkê nêzîkî widê hê ser kursîgî yê li widê dirûne û boyê wa dest ştexaliyê dike dibêje ha şexul çawan ye bê beramber her du dizanin ino xilas ê niho vêca ji we re agahî gî bêjtê vêca li yê ku din nihêr û bêjinê baş e gelgê baş e li wan vedigerin û dibêje Min divê hûn illa wisanê we. Min navê hûn bikev xefka karê bi moça ye. Çimku kesê bi moça çixule tu ca têr naxwe. Û pişra iştexaliya xwe berdewam dike dibêje hûn çi dibêjin ku ez moça dewe he heftî lê vê cayê Ne he saetê 10 sente ez da me ne ez ê ke 25 sente ji we re. Her du zanin ku xefke ino ev vê wat ceribê nika ê bêjin çi ne. Vêca her du dibêjinê na me navê em pê neqayîlin. Dibêje wa hema wisa De baş e vel got 25 sent hindik we çi hûn çi dibêje ez wera ke dolarek sax saetê ez dolar gîde we. Dilê we xweş lê de Robert dibêje min digot ê ê dilê min ji cihê xwe derkevtê wextê wisa gî got. Lê her du mînê cihê xwe de sekinî çû got navên bikev xefka û da. Bêjinê na me navê. Bêje do saetê dolar gî û hûn nexapandin. Ev tişte ji we re yanî ne gelgemeqê. De baş e ma hûn çi dibêjin ez ji we re dolareke 5 dolar. Li vir de dibêjin me digoqê dilê me sekinî xilas dîti dilê me lê nade. Yanî wextê ve tiştê qayîl biya ê biyan ji dewlemendiyê taxê. Yanî zilamê mezin we heya me û qê ku asistand hema. 5 dolar saetê. Ya seta. Lê wisa jî qîma xwe neanî. Got na, me navê. Tişta kenê molê tê li vê dê ino dodirma wa destê wa da heliya û xwe neheliyan hinge erd piştî erdê ji wa re tê û her yekê jî dîti çilvilî tê. Yanî 25 sent û dolar û pişra 5 dolar ev tişt dike yanî we dike wisa yek yekî dîti li xwe nehizi. Vêca boyê wa got wa, boyê wa yê têr yê dewlemend got wa, Zor baş e, zor baş e, zor baş e. Kêfa min gelgê ji we re hat. Vêca bû demê dersa dudiyê. Me nehîn zanin dersa yekemîn çi wî ku kesê dewlemend ji ber peya naşixulin, pare ji wan re dişixulin, mejiyê xwe bişixulin. Ev î dersa ew ya yekemîn. Dersa duemîn bêje ku ev mirovî li cîhanê de eyî dijîn heme ji ber du tişta divên pere divên. Êk ji wa ku hêviyê wa hene divê bi cih bîne û mihopê pera hêvî tişta bivê bivêkî bivê mobaylekî bivê tompêlgiyekî bivê malgî ji xwe re bikirêkî bivê re siyahayekî bivê erdgî bikirêkî bivê ji xwe re mehelgî veke êkî çi hêviyê mirov hewa êkî bivê bixwîne xwendina xwe berdewam ke çi hêviyê mirov hewa vê yekî pere hewa heta wê hêviyê bi cih bîne. Ev ev sebeb ge û tişta dîtî jî ku mirov li mirova divê pere destê wa va hewe ji ber tirsin. Çawa yanî tirsin? Yanî tirsin pereyê wa têwa neke, tirsin nika hewceyê zarokê xwe pêk bîne, tirsin nika faturê xwe yê avê û kerebê û yê înternetê wa tişta bide, tirsin sibê nika zarokê xwe rêken zanîngeha û qutabxaniyê baş yanî ji ber du sebeba mirov divê bişuxil û peya bîn êk ji wa ji ber hêviyê we hene divê cih bîn û ya dîtiyê jî ji ber tirsê ji ber tirsa sibê vêca ev tişte miştereke neqeba hemû mirova de bes cudahiya neqeba kesê tev kesê tev fikrê wa û mejiyê wa yê dewlemend û kesê mejiyê wa yê feqîr û hejar ew e ku kesê dewlemend wextê bivê pere li tişkî digere bifoşe. Yanî divê pere weyn ji ne tiştikî. Yanî ji sifir ji çine bixwey pere. Lê kesê hejar û feqîr çi dike wextê bivê pere bikev dêl de 40 şixulgî digerin. Divê bi rex yekê bişixul ji ber taliya heftiyanê taliya heyvê peya bideyî. Ev e cudahiya neqeba tefkîr yan jî ramana kesê dewlemend û ramana kesê hejar. Hema yê hejar hema he ino pere min divê ez peya weyn nexwe vez rex yekê bişixul. Yani ev e tu tu tiştî tu dizanîn. Lê kesê mejiyê we û ramanê we û fikirê we yê kesê dewlemend û têr we ew divên peya çêkin bê ku peya re xwe hey. Ev e ev e cudahiya neqeba her du tefkîrê mirovan de. Wiha îştexelî me we ez bijim mirovê fikirê we û ramanê we yê têr. Yani mumkin e yek îyo fikirê we fikirê insanekê têr we lê ew xwe ve heya vi wextê ew niho em tê de peya destê we de tune we. Ev ne mana we ino ew yek hejar e na. Ew ew kesek şikestiye ji nahiya peya ve şikestiye lê ne ramana û fikirê û ne ne ya yê kesekî hejar û feqîr e. û cudayê vê tiştî jî mumkin e mirovek pere gelek destê wî da hewen û ew xwe ramana û fikirê wî ya kesek hejar û feqîr we niza peya bişixulê nizane nizane weqeke di weqe. Ha ev e cudahiyê ya neqeba mirovê kesê ramanê wa yê kesê dewlemend we û yan yê dîtiyê ramanê wa yê kesê feqîr û hejar we. Belgo no hinek ji xwe re bêjim ma ji ber çi heqa ez keyfam yanî ber çi heqa tu êrişê dike kesê karker û kesê re xêrê xwe dişixulî ji ber çi heqa tu êrişê dike we û tu vê ka tu ji wan nexweş e. Bersiva min ê pirsik dîtî we tê min divê hûn hûn bersiva vê ca hûn bersiva min bide. Ka kengê we dîtiye kesik pê moçeyê xwe ji moçeyê xwe razî ye dibêje ino ez bi moçeyê stîn û tiya min dike û ez halê min ji min zêde tê. We kengê ev tişte dîtiye? Hema her dem kesê rex xeyrî xwe dişixile, kesê karker we, kesê taliya heyvê moçe stînî tu car ji ratibê xwe ji moçeyê xwe nerazî ye. Tu car moçeyê wî tiya wî nake. Ji ber wê yekê ez dibêjim pişta xwe li kar yan jî şixulê rex yekî dîti pişta xwe lê gem nekin. İlla bila şixulê gî wey dîti jî hewe. Yani heçê nika deviş şixul û xerete tu deviş wezîfa xwe yan jî karê xwe berde û tu nîga tiş tiş ji sifir ve yan jî çi nebe dest pê ke mayî mala te çi bixwî. Wezîfa xwe de ser karê xwe bişixul lê ji xwe re tişkî dîti jî ke. Nemînî hêviya bes kar, nemînî hêviya moçe tinê. Ev tiştek gelgê şaş de. Ka em çîroka xwe berdewam kin. Piştî boyê we yê têr îştixalê xwe xilas kir. Vegerand ser ew vegerandin ser şixulê we û çû ser şixulê xwe. Çend roj ser vê tiştê re derbas dibin Robert dibîne Madam Martin li be mêyekî xwe yê şahînekî sekiniye evê yê yê ji wan re xiradê supermarket tîne. Lê hay ji wan dimîne ku hinê çîrok û qisatê zaroka evê qisas misawara Evê çîrokê bi wêne wê başqe kîn kertonekî de û danî aliyê neyê firotinê. Vêca ev ev tişte bala û kişand. Piştî zilamê xwe yê timpêlê çû çû got Madam Martin ev çi ev çi mecele ne ev çi kovar in we danî vidê. Got ev kovar zêde ji me re tên ji ber em hez ku diyarî bidin mirova. Ne yê firotinê ne em bifiroşin em ê em ê bê muhasebekê ne wek heç ku yek dawegî seyekê re ke hewsa. Em ne yê firotinê ne ev yê mo ke diyarî de xelat mo de cana em den zibonê xwe yê herdem ji me dikir yan jî demê cejna û serê sala kesê di dua bikir di kovara bikir em ya sisiyê belaş denê hewsa. Vêca ew Mike got nê xem nake em vê cayê vaş xwe rabûn. Got wa ma xem nake ma ez ê çi lê keme. Mana me nayê neyê fotinê ne û dîsa got wa ev neyê fotinê ne neyê vêca hîn bifoşîn û sê bikin şeq û deqa şeq û deqa da vêca. Got na na em nafoşin. Eva ev kovara bên û çûn mala Mike. Çikên mana ev malê du tabiq Ila ew ew qasa ew mesaheta fireya erdê yan ya pij dereca ila dimîne vala hema xirat miradê bê ev hacet lê ne. Vica ewa valakî û paqijkê û hin rafik kên tê de û ev kovara danî ser. Ê çê lê kene vica? Em ê niho bizane. Gotin hevalê xwe yê medresê û yê gund ciya gundî gundî çu hale çi li bajar li yê ciyanê xwe û yê nasê xwe ino yê zarok hîn dikarin her ro piştî nîro bê çi kovar hewa wek vê hîn bixwîne xîlalê du saeta de mesela ji saet sê heta saet 5 û tu hînê bes deh senta de mene. Ev tiştek gelkî xweş ji zarokan re çimku heqê kovar gîtinê deh sent in. Ew dikare te wek çi bivê kovar bixwîne bi deh senta tinê. Wala pere destê zaroka da şixulî. Derecekî ku fetrena rojna heftiyê neh dolar digiya her du kuriga. Heftiyê daha. Yani şixulê wa bî gelgê taze. Ew xwe rex boyê ev şixulê wa yê rex boyê wa yê têm hê berdewamî hê roja sebta çûn rex şixulî û ew ê dîte ev şixulê wa yê dîtî wî ev yê başqe wî du şixul kurik du şixula dikin û nema nema sekinî li vê dê jî na xuya maykiya kiçik re xwe şixulandin heftiyê dolarek danê ew bî we got emînet mekteba û ew xwe ti eleqa wa ji ji mektebê yan jî ji pirtûkxanê tune wî na ew ne hazî wî jî qene eva zaroka çi kên hû yê tiştê gelgê giring ji vê tiştê fêm kên eve meşrûê biznesê wa ji wara şixul û ew xwe ne hazê ji wara pere tên bê ku ew ser şixul hazê wen aslan ew rex boy ma ki şixulin û peyê wa ji wara şixule û şixulê wa biznesa wa pêk hatiye bê ku ew hazê wen lê mixabin piştî meşrûê xwe vekî biznesa xwe vekî bi sê isbûa hinek zarokê taxekî dîte hatin arêşekî ji war çêkê û bî şer û hêlet û vêca boyê wayê têr got nehewce hema dê pirtûkxanê bigirin û jê bigerin nehewce sergî jê ye. Rast e dê pirtûkxanê hê hat girtin lê Robert û Mike tiştî gelkî giring ji vê tecrîbê yan jî ji vê Ji vê tiştê gelê mafa û sûde û feyde jê dîtin. Ev tişta ma sêyê wa da. Kesê dewlemend ji ber pere naşixulin, pere ji ber wa dişixulin. Me jî xwe bişixulin. Û ya dîti jî du ji ber du tişta mirova hemiya pere dibên. Ji ber hêviyê wa hene divê cih bînin û ji ber ji pêşerojê tirsin. Lê cudahiya nebeqa kesê dewlemend û kesê hejar de ku kesê dewlemend demê hewcê peya dibin peya ji çine çêdikin kesê hejar demê hewcê peya dibin cik de bi kar dişixulin cik de bi şixul difikirin û divê bişixulin heta peya bînin. Ha ev e xeletî. Roberto Mike naşixulî ne ne li pirtûkxanê wî jî pirtûkxane şixulî ji we re peya tanî. Ev tişte ma ma mejî wa de. Em ê li vê dê bisekinin çîroka Robert Boyê dewlemend re dirêj e û kesê bivê hê jî feyde jê bîn bila pirtûkê bixwîn ev ev pirtûkî gelkî hêjayê xwendinê ew jî bavê dewlemend û bavê hejar El-Eb el-Xenî û El-Eb el-Feqîr bi îngilîziya ya xwe ya esasî dibêjinê Rich Dad Poor Dad ya Robert Kiyosaki. Em ê vêca dest beşa xwe ya dudiyê ya vîdyo kene ew jî awayê rêveberina pera. Yan jî awayê çûnûhatina pereyan, pere çawa çin û çawa tên. Ça awayê çûnûhatina pera hene. Ya yê yekemîn awayê kesê karker e, kesê pere jî re ji tu deya nayê ji xeyrî ji karê û ji moçê û seyê heyvê moçe stêne fatureyê avê û kebê û enternetê û malê û û mesrofa malê de tîne û piştre ka tiştê dimîne dê xalîben sê ribê caya sadê not zêdeyê not caya tiştê dê za namîne. Ev e awayê çûnûhatina pera bi destê kesê karker û muwezif dayê. Awayê dudiyê ya çûnûhatina pera yê kesê biznizê wayî kiçik heyî. Mumkin e muwezif we jî karker we jî û biznizê kiçik jî hewe. Li vê dê cudahî cudahîkî çêdibe. Çi ge ku êkî dikare peyê xwe heyî vikî wextê hewcê peyê zêdetê we dikare zêdetê bişixulin ji ber peya zêdetê wîne. Geltê bişixulê peya geltê wîn tê. Lê karker nika hema her ratibê û ew ratibê moçeyê û ew moçeyê çiqa bişixul jî hema her nefsa moçe taliyê re digihîgê. Berade şewitî divê beradekê nuh bikir yan jî xwedê neke yan ew yan yek ji mala û hewcê tixto anê emeliyat kî bû divê peyê û hewcê peyê zêdetê ge çi pêr çê bi nika peyê xwe zêde ke. Lê kesê bêzniza û halê xwe hey dikare ji xwe re bij ez ê vê heyvê geltê bişome be ez zêdetê hewcê peya me vê heyvê. Beşa sisiyê jî awayê sisiyê yê çûnûhatina peya ev kesê bêznizêwayê mezin hey. Ev kese vêca ne hewcî se ser şixulê xwe bimîn sekinî. Na. Bikon ew mala xwe rûniştiye û şixulê wi û şirka wi findeqa wi çi em bêj çi çi yanî ew şixulê ew dikin mudîrik ser wi şixulê hê mudîrik ser wi biznizê hê mudîr jî muwazifa rex wi kesi wi kesê xwe yê biznisa mezin. Muwazafê wi hene jê re şixul û axa mala xwe de rûniştî çûyî siyaha kitêb gî nivîsîne roman gî dielifîne tişta bivê tişta hejê dike wê tiştê dike û ew xwe perê û jê re dişixulin û şirka û jê re dişixulin û ne hewcê hazê wel ciyê ciyê xwe ha ev e cudahî yani me divê em bigî vê derecê kesê kesê milet pêş têxîne ev kese ne û yê çarê vê ca kî ne Ew jî dibêjin wa veben veberhêner yan jî normalî çi ne kî ne ev kesê gelê perê wa hey û hine bizniz û meşrû'ê navdar hene ew peya xwe perê xwe den wa kesê xwe yê meşrû'ê mezin ji ber ji wa re bişixulin û ew xwe eleqa wa ji tiştkî nîne feydê wa tê ji wa re û hew hema ev e. Çima çawa ne yanî? Yanî fikregî yek tê ji we re behsa fikra meşrû'gî yan jî biznîsgî nuh dike û ew kêfa wî ji vê fikrê re tê gê ji xwe re dibêje mumkin e ev fikre binecih ser bike. Vêca peya de vê kesê xwe yê vê fikrê ji ber meşrû çêke, biznis çêke û feyda wa ew tifiqin ser hekî ka ji sedê çiqas feyde ji wan re ye. Û ev ji hemû kesa bi aqiltî û şarzatên ev ev kese ev kesê gelê peyê wa heye û zanin bizniz yan jî meşrû'ê serkeftî bineqînin. Mane gel meşrû hene, gel fikre hene serê mirova de lê ne he fikre û ne he raman ser dikeve. Hine raman hene, hine fikrê meşrû'a hene. Hema kifşin ji destpêkê ve ino ev ser nakeve. Hema yek dest pê neke çêtir e. Û hinê dî ti hene wego necmegî ser sê mirov derdikeve wextê yek jê re behsê dike. Ha wisa. Ew dizanin çawa va meşrûa va biznêza bineqênin. Û misoger yek nika ji dereca muwazzif yan jî karker cik da xwe xwe bavê ji dereca yan jî awayê kesê biznizê mezin hey cik da xwe bavê wê wê beşê de wisa çênewa vê yek hîdî hîdî şixulê xwe ke. Ti îro muwazzif ji xwe re meşrûekî biznizê kiçik veke heta ti taze jê bizan beya ti bizniz veke jî vê ti xwe fêrî gel tişta bike. Vê ti bizan vê ti gelê pirtoka bixwîn vê ti gelê dewra veke ser çawa yê mirov meşrûa vedike me ne vekirina meşrûa ne wisa ne ma ji ber çi hinekî dibêjin ji sedê 92 ji meşrûê nûgavekî ser nakevin xîla her du salê ewilê de taban ve piştî her du sal jî xilas bin mumkin e dîsa bifeşil meşrû lê her du salê destpêka meşrû de vedibin ji sedê 92 ji meşrûa feşilin Na necehin ma ji ber çi? Ji ber çi ku mirov tişkî ji avakirina meşrû'a nizan. Vê yek ewilê xwe bielîmin çawa meşrû'a veke, kitêba bixwîn dewra veke, re rex hingê va tişta da şixulê fetrekî bişixul re xwe bizan çawa şixul çi rê dibi, çawa çê dibi. Nûga Vêca destê meşrû'ê xwe yekî çi ke dîraset jê re divê ka ka sûka min hewcê vê meşrû'ê ye, ka sûka min ne hewcê. Mesela nihoyî em li vê li vê devera soyî yekî bêj wela ez ê re mehelikiyê markata vekeme. Markê wego Gucci û Chanel û Dior. Ne alem min nîne bixwe. Ê çi va tiştê Chanel û Dior û Gucci û va tişta bikirine ne? Ê hema ev meşrû'ek galîben faşil e. Ne hewceyek behsê kê jî. Tiştkî veke alem hewce. Ji ber peyaş te re pê va bên. Eva beşa duduyê jî ya vîdyo hema xilas. Beşa sisiyê ew jî agahiyek li ser mondyalê. Hûn zanin ku Kopa Cîhanê yan jî Kasil Alem ev kasa Leyistikvan hilgir wezna wê 6 kîlo û 175 gram e. Mane belku hûn yek hin ji bizan li Îtalya hate çêkirin û her sal her çar sala berî mondyal dest pê ke dîsa vedigerinin Îtalya paqij dikin û dilemicên û nîga vedigerinin beledê mondyal lê vê carî mondyal li Qetar e û ew çar salî kope yan jî kes li Feransa ji ber çi çimku cara taliyê Feransa rebihûgê kesê birebih kopa cîhanê de ew ew belede ew ji welate wa her çar salan kopa cîhanê dimînî re xwe yan jî kesra alem mînî beledê welatê wa de. Ji bîr nekin Instagrama Raman em tê de hin ro hin raman û tiştê cuda belav dikin hegwa bivê hûn dike hegû dayike û tu carî ji bîr nekin başiyê ji hemû kesa re bixwazin çimku başiya ew tê de tişkî ji rizqê we kêm nakin û çi pirs û tiştê we bivê hûn ji min re hûn bêjin ji ber Vîdyo hatî bê em behsê kin komenta de yan jî telîqata de binivîsin û ez ê lînkê giringî ji we re bihêl li sindoqa sir yan jî description box de û ez ê ji we re bihêl li telîqata de me jî û bimînin bi xêr û xweşî de. Selam.